Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin Di hewlên avakirina Tirkiyeya bê teror de ji duh û pê ve êdî em derbasî qonaxeke nû bûn ku bi însiyatîfa wêrekane ya Serokê Giştî yê Partiya Tevgera Netewperest a Şirîka me ya Hevpeymaniya Cumhur Birêz Devlet Bahçelî dest pê kir û bi helwêsta me ya pêdagir ber bi pêş ve çû. Di vê rêya li pêşiya me de derfeta avêtina pêngaveke dîrokî heye ku armanca wê rakirina wî dîwarê terorê yê di navbera biratiya me ya hezarsalî de ye. Têkdana wê lîstika veşartî û qirêj ku 200 sal in emperyalîzm li vê erdnîgariyê pêşan dide, ne tenê ji bo welat û welatiyên me, dê di qazanca hemû navçeya me de be. Niyetên emperyalîst ku van demên dawî gelek bêtirs bûne û hemû trajediyên mirovî ku li pêş çavê cîhanê çêdibin, ew riya nû ya ku em ketinê gelekî girîngtir dike. Divê ev yek jî bê zanîn ku bi Kurd û Tirk ti takek ji vî miletî wek serdemên borî ti kesekî efû nake ku bi helwêst û çalakiyên dûdil hewl bide pêvajoyê ber bi xitimînê ve bibe. Süreci çıkmaza sokan hiç kimseyi affetmeyecektir. Başlayan sürecin bütün unsurları... Em ê bi riya saziyên xwe yên peywendîdar bi hûrgulî bişopînin ka ev pêvajoya dest pê kiriye bi hemû qonaxên xwe ve tê cîbicîkirin an na. Em di wê bawerê de ne rêvebirina vê serdema krîtîk ne bi mubalexe, bi aramî, serxweyî, bi sebr û jidilbûnê dê rêbaza herî baş û rast be. Helbet ji bîr nekin dê hinek alî hebin ku biratiya me ya hezarsalî bijehr dikin û naxwazin ev pirs bi awayekî mayînde û teqez xilas bibe. Ji ber wê jî em ê li dijî egera her provokasyoneke ku dê di vê pêvajoyê de bê kirin di asta herî jor de baldar bin û tedbîrên pêwîst werbigirin. Dixwazim tekez bikim ku bi rabûna guvaşa çek û terorê bi awayekî xwezayî di qada demokratîk ya siyasetê zêdetir berfireh bibe. Siyasetin demokratik alanı daha da genişleyecektir. Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin Di hewlên avakirina Tirkiyeya bê teror de ji duh û pê ve êdî em derbasî qonaxeke nû bûn ku bi însiyatîfa wêrekane ya Serokê Giştî yê Partiya Tevgera Netewperest a Şirîka me ya Hevpeymaniya Cumhur Birêz Devlet Bahçelî dest pê kir û bi helwêsta me ya pêdagir ber bi pêş ve çû. Di vê rêya li pêşiya me de derfeta avêtina pêngaveke dîrokî heye ku armanca wê rakirina wî dîwarê terorê yê di navbera biratiya me ya hezarsalî de ye. Têkdana wê lîstika veşartî û qirêj ku 200 sal in emperyalîzm li vê erdnîgariyê pêşan dide, ne tenê ji bo welat û welatiyên me, dê di qazanca hemû navçeya me de be. Niyetên emperyalîst ku van demên dawî gelek bêtirs bûne û hemû trajediyên mirovî ku li pêş çavê cîhanê çêdibin, ew riya nû ya ku em ketinê gelekî girîngtir dike. Divê ev yek jî bê zanîn ku bi Kurd û Tirk ti takek ji vî miletî wek serdemên borî ti kesekî efû nake ku bi helwêst û çalakiyên dûdil hewl bide pêvajoyê ber bi xitimînê ve bibe. Süreci çıkmaza sokan hiç kimseyi affetmeyecektir. Başlayan sürecin bütün unsurları... Em ê bi riya saziyên xwe yên peywendîdar bi hûrgulî bişopînin ka ev pêvajoya dest pê kiriye bi hemû qonaxên xwe ve tê cîbicîkirin an na. Em di wê bawerê de ne rêvebirina vê serdema krîtîk ne bi mubalexe, bi aramî, serxweyî, bi sebr û jidilbûnê dê rêbaza herî baş û rast be. Helbet ji bîr nekin dê hinek alî hebin ku biratiya me ya hezarsalî bijehr dikin û naxwazin ev pirs bi awayekî mayînde û teqez xilas bibe. Ji ber wê jî em ê li dijî egera her provokasyoneke ku dê di vê pêvajoyê de bê kirin di asta herî jor de baldar bin û tedbîrên pêwîst werbigirin. Dixwazim tekez bikim ku bi rabûna guvaşa çek û terorê bi awayekî xwezayî di qada demokratîk ya siyasetê zêdetir berfireh bibe. Siyasetin demokratik alanı daha da genişleyecektir.